Temaşevanên hêja em ji nûçeya herî girîng ku îro çavê her kesî lê ye dest pê bikin ku komîsyona li Parlamentoya Tirkiyê hatibû avakirin îro berê xwe da girava Îmraliyê cem Rêber Abdullah Ocalan piştî ku di pêvajoyeke dengdanê re derbas bû û hat erêkirin ku gerek ev şande Rêber Ocalan bibîne û lê guhdarî bike. Berî ku em derbasî nava nûçeyan bibin, ew şandeya ku çûbû Îmraliyê ji wê derê vegeriya. Li gor agahiyên ku hatine belavkirin dê ev şandeya han piştî hevdîtinê daxuyaniyekê bi raya giştî re bi par ve bike qene naveroka wê hevdîtinê ji her kesî re eşkere bike. Şimdiye kadar Îro di saetên nîvro de endamên komîsyonê ji Stenbolê bi helîkopterê çûn girava Îmraliyê. Di nava komîsyonê de Serokwekîla Koma Dem Partiyê Gulîstan Kilîç Koçyîğît, Alîkarê Serokê Giştî yê MHP'ê Fetî Yildiz û Parlamenterê AKP'ê Huseyn Yaman cih girtin. Piştî hevdîtinê şande ji girava Îmraliyê vegeriya. Tê payîn ku şande derheqê hevdîtinê de daxuyaniyê bide. Li aliyekî din jî tê payîn ku girteka hevdîtina şandeyê ya bi Rêber Abdullah Ocalan re wê pêşkêşî Serokê Meclisê û Komîsyonê were kirin.